Li bajarê Helsinkiyê paytexta Finlandiyê roja sêşemê her yek ji Serokê Amerîka Donald Trump, Serokê Rûsyayê Vladimir Putin derbarê dosyeya Sûrî civiyan. Di kongreyekî rojnamavaniyê hevbeş de ragihandin ku ew li ser bihêzkirina hemahengiyan karê hevbeş yê leşkerî di navbera welatên xwe de li Sûriyê rêkeftin. Piştî ku civîna di navbera her du serokên Rûsya û Amerîka ya ku çar demjimêran berdewam kir bi dawî hat, kongreyekî rojnamavaniyê hevbeş hate encamdan û ji xalên ku têde hatine ragihandin derbarê Sûriyê. Vladimir Putin ragihand ku çareserkirina aştiyê li Sûriyê wê li hevkirina navbera her du welatan de derbarê Sûriyê eger heye ku bibe baştirîn nimûne li ser karê hevbeş yê serkeftî û Rûsya û Amerîka dikarin bi nobet vê pirsgirêkê li Sûriyê birêve bibin û alîkariya navbera xwe de rêkxistin bikin da ku pirsgirêka mirovî û alîkariya vegera penaberan bi welatên wan werekirin. Ev yek ji aliyê Trump jî hate tekeskirин dema ku ragihand ku hemahengiya di navbera fermandeyên leşkeriyên Amerîka û Rûsya di Sûriyê de tiştekî li berçav bû û li ba Amerîka cihê giringî û guhpêdanê bû serbarî ku tekezî li ser garantiya ewlehiya İsraîlê jî kir. Her di vê derbarê de Serokê Rûsî Vladimir Putin di hevdîtineke televîzyonî de ragihand ku welatê wî hewlên mezin dide ji bo aktîvkirina diyaloga siyasî li Sûriyê û balkişan li ser giringiya beşdariya opozisyonê di Komîteya Destûriya Sûriyê de. Putin gotî ku rejima Sûriyê beşê xwe yê Komîta Destûrî amade kiriye lê tenha opozisyona Sûriyê ev yek bicî nekiriye. Lewrat vê opozisyona Sûriyê kesên ku piştgiriya wê dikin beşdariyê Komîteya Destûrî de bikin û niha top li lêstgeha opozisyona Sûriyê de ye. Beriya vê civînê Serokê Amerîka Donald Trump gotibû ku ew tu hêviyan ji civînê nake lê rojnameyeke Emerîkî jî amaje bi civînê kiribû gotibû eger Trump wê rêkeftina ku beriya niha behs dikir îmze bike rewşa Sûriyan wê pir kareset û nexweştir bibe. Herwiha kanala Al Hurra ya Amerîkî li ser zarê rawîjkarekî ewlehiya Netewîya Amerîkî jî gotibû ku Washington hêviya tu encamên berçav ji vê hevdîtinê nake. Ali Omar Ark